Silav rêz temaşevanên hêja bultena demjimêr şeşê êvarê ez ê ji we re pêşkêş bikim di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Serok Mesûd Barzanî namayek bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinan belav kir. Tê de rola jina Kurd di şoreş û xebatê de bilind nirxand. Îro neh sal li ser komkujiya gundê Burc Ebdelo yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê re derbas dibin ku bi destê mîlîşên PYD'ê hatibû encamdan tê de çar ji welatiyên gund şehîd bûbûn. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê dê hejdemîn salvegera raperîna duwazdehê Adarê ya sala 2004 an vejîne. Rêxistinên ENKS'ê û PDKS'ê Roja Cîhanî ya Jinan li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê vejand. Dubare silav. Serok Mesûd Barzanî bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinan peyameke pîrozbahiyê belav kir, tê de hêviya kêfxweşiyê ji jinên Kurdistanê û cîhanê re xwest. Serok Mesûd Barzanî bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinan li hejmara xwe ya tora civakiya Twitterê peyamek pîrozbahiyê arasteyî jinên Kurdistan û cîhanê kir û got bi helkefta heştê Adarê pîrozbahiyên germ li jinên Kurdistanê û cîhanê dikim û hurmeta xwe ji bo fîdakarî û rola bilind ya jinên Kurdistanê di şoreş û xebata gelê Kurd de heye. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê dê hejdemîn salvegera raparîna duwazdehê Adarê vejîne. Bi helkefta hejdemîn salvegera raparîna duwazdehê Adara 2004 an ku bi roja şehîdê Kurdî hatiye destnîşankirin PDKS'ê vexwendinek belav kir tê de ragihand ku rêxistinên Hewlêr û dewrûberê wê yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dê roja Înê yazdehê Adarê demjimêr pêncê êvarê li nivîsgeha rêxistinî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Hewlêrê hejdemîn salvegera raparîna duwazdehê Adarê vejîne û vexwendin jî giştî ye. Îro salvegera nihan ya komkujiya gundê Burc Ebdelo yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ku bi destê milîsên PYD'ê hatibû encamdan tê de çar ji welatiyên sivîl şehîd bûbûn. Li Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd bi xemgîniyeke pir mezin yek ji komkujiyên ku milîsên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê encam daye di her salekê de tînin bîra xwe. Ku di encama wê komkujiyê de çar welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Di heştê meha Adara sala 2013 an de milîsên PYD'ê êrîşî gundê Birc Ebdelo yê herêma Efrînê kir. Çek û tivingên xwe li hember gundiyan hildan û çar welatiyên sivîl kirin armanca êrîşa xwe û şehîd kirin. Welatiyê bi temen Ebdo Cimo Hesen, Ela Xelîl Hesen, Kawa Xalid Hisên, her wiha zarokê bi navê Emmar Nebo Hesen. Di hûrguliyên komkujiyê de ji ber ku rejîma Baas nedixwest ku ala Kurdistanê were bilindkirin û nedixwest ku liv û tevgerek piştgiriyê piştevaniya her çalakiyekê li dijî rejîma Baas were encamdan, di destpêka şerê Sûriyê desthilatdarî radestî PKK'ê kir. Da ku bi karê qirkirin û tunekirina her çalakiyekê li herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê ta bi Dîrkê rabe. Ji destpêka radestkirina PKK'ê ji desthilatdariyê re bi her karekê rabû da ku liv û tevgerên dijî rejîma Esed rêgiriyê lê bikin û nehêlibin ku Kurd beşdariyê di rûxandina rejîma Esed de bikin. Bi her şêwe û awayekî kar ji bo cîbicîkirina fermanên rejîma Esed kir. Bi gelek komkujiyan li Rojavayê Kurdistanê rabû da ku plana xwe bibin serî ku komkujiya Birc Ebdalo yek ji wan komkujiyan e. Di dema êrîşa milîsên PYD'ê li ser gundê Birc Ebdalo bi sedan ji çekdarên PYD'ê êrîşî gund kir û yekser sê ji welatiyên gund yên bi navê Ebdo Cumo Hesen û Ela Xelîl Hesen herwiha Emmar Nebo Hesen şehîd bû. Herwiha Kawa Xalid Hisên birîndar bû piştî derdora çar heyvan ji ber birînên xwe Jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di roja heştê mehê ji her salekê şêniyên gundê Birc Ebdelo û herêmên Rojavayê Kurdistanê wê rojê tînin bîra xwe û şehîdên xwe bi bîr tînin û banga sizadan û dadgehkirina tawanbaran dikin. Ji bilî van şehîdan bi dehan ji welatiyên gund hatin revandin û di zîndanên PYD'ê de hatin dabeşkirin. û bi şehîdkirina her çar navên navborî û bi daxistina ala Kurdistanê rovandina bi dehan ji welatiyên Kurd, PYD'ê serkeftina xwe li dijî sivîlan ragihand. Komkujiya Burc Ebdalo yek ji komkujiyên PYD'ê yên ku di dermafê welatiyên Kurd de encam dane, ku ji bilî wê bi dehan bûyer û komkujî di dermafê welatiyên Kurd de hatine encamdan. Her li Efrînê komkujiyek bi şiweyekî hovane di dermafê malbata Şêx Henan de di çarê meha heftan sala 2012 an hate encamdan, tê de sê kes hatin şehîdkirin. Her wiha gelek êrîş birin ser gundên Efrînê û tê de welatî şehîd dikirin ku li navçeya Şiyê çar welatî ji mala Şêxo bi destê PYD'ê hatin şehîdkirin. Her wiha li gundê Çêqilme welatiyê bi navê Şêrvan Sîdo hate şehîdkirin. Ji bilî wê yekê sê welatiyên bi temen di leşkeriya xwe ya neçar de şehîd kirin. Komkujiyên PYD'ê di dermafê Kurdan de ne bi tenê li Efrînê li xwe digirt, li herêmên din jî komkujî hatine encamdan ku li Amûdê di 27 meha şeşan sala 2016 an komkujiya Amûdê hate encamdan tê de heft welatiyên sivîl şehîd bûn. Li bajarê Kobanê jî di nehê meha yazdehan sala 2012 an zarokê bi navê Welat Hisî şehîd kir. Serbarê komkujiya Til Xezal sala 2013 an ku bi tometên dûr ji rastiyê hejmarek ji welatiyên Kurd şehîd kirin. Li bajarê Qamişlo jî di dehê meha yekê sala 2012 an komkujiyek di dermafê malbata Bedro de encam dan. Tê de sê welatî şehîd kirin. Siyasetmedar û serkirde û çalakvanên Kurd bê par neman. Wekû şehîdkirina endamê Polîtbûriya PDKS'ê serkirde Nesredîn Birhik û Meş'el Tumo û Mehmûd Walî û herwiha Ciwan Qetna û hin çalakvanên di warê mirovî de. Komkujiyên navborî dê her bimînin rûpeleke reş di dîroka PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ku tana tawanber û kujer bi serbestî û azadî digerin û PYD'ê ya herî kêm lêborîn ji malbatên şehîdan re pêşkêş nekiriye û dan bi wan tawanan nekiriye. Her li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê şîniyên gundê Burc Ebdelo komkujiya Burc Ebdelo ku îro salvegera niha ne bi bîra xwe anîn. Temaşevanên birêz li ser vê çalakiyê bêhtir em ê rawestin ka bizanibin salvegera nihan ya komkujiya Burc Ebdelo li Efrînê çawa hate vejandin. Çalakvan Sozdar Efrînî ji gundê Basûtê yê Efrînê bi min re ye. Birêz Sozdar dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Xelkê gundê Burc Ebdelo çawa ev roj bi bîra xwe anîn? Silav û rêz ji we re û şopinarê we re. Wek hûn zanin gundê Birc Evdalo sal bi sal teqlîdek li cem wan çêbûye. Her roj heştê avdarê xwe didin hev û derin ser goran şehîdên ge di vê rojê de hatinî şehîdkirin û fatîhakê li ser dixwînin û serê malbatê wan sar xweş dikin. Belê. Beşdariya xelkê çawa bû? Xelkê gund çawa beşdarî di van di vejandina merasîma em bêjin salvegera nihan ya komkujiyê de kirin? Wek te got tê xuyakirin te dî îro herêma Efrîn di nîrek tengdar tengda tengav re derbas dibê. Ji ber vênê xelk hên ne wêhêre wêrekin tune ye herin beşdarî bibin. Ê malbata wana û kes û karê wana û hinek cîranê wana û û hinek ji gundê derdorê wana bi teve wana beşdar bûn û çûn erkê xwe rabûn. Banga çi kirin? Bang û daxwaza çi kirin? Banga kirin enova karê gebûyî karekî nerewa ye. Lê mixabin eno sal em zanin Kurd bi destê dijminê xwe tên kuştin. Lê vê carê dijminê me kanîn em Kurd li dijî ev de bi kar bînin û bi destê hinek navê xwe Kurd in û cilên Kurdî li xwe kiribûn û xûnek sar kanîn hev heft ev çar kesên ji vî gundî bi xûnek sar wan kuştin û banga wan a eno tu carek din hev kareseta bi cil ew bi kar nê û serê malbata wan jî sax kirin. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Sozdar Efrînî ji Efrînê tu bi min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Temaşevanên birêz her li ser vê mijarê Mamosta Abdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamosta Abdurehman dem baş. Spas ji bo amadebûna te. Eger em vegerin beriya neh salan li gundê Burc Ebdelo çi siyas çi planek hate encamdan? PYD çi planek encam da? Hûn bi xêr û silamet bin. Spas. Di vê rojê de du bûyer hene. Bûyerek şabûnê ye, bûyerek jî rastî ê me ye. Ê şehîdên ala rengîn e. A cejna jinê, ez cejna jinê li jinên Kurd û cîhanê teva pîroz dikim. A din şehîdid ala rengîn ez dilovaniya Xwedê ji pekrawanên yanê Ala Ebdo û Emmar û dû ra jî Kawa ez wana re dişînim edim cihê xwe bihişt bin û hemî şehîdên Kurdistanê. Bi rastî tiştê li Birc Ebdelo biye mixabin yanê tiştkî zor giran bû. Bi destê ê nav lê dibin hinek Kurd ne Kurd in. Xalaşê wana Kurd e, mêjî wana jî ne Kurd e. Mixabin bi destê wana rojek wek di heştê heyvê de heştê azarê çar mirov tedî sê li wi derê ketin û mirovek jî din Kawa, şehîd Kawa ew girtibî di zîndanê de piştî çend rojan ew li zîndanê şehîd ket û laşê wî avêtin deveran yani avêtin ser rêka dera. Rojek ne baş bû, li ser me giran bû. Di wê rojê de hatin wek ez endam di di Komîta a Bilind a Yekîtiya Siyasî a li Hewlêrê me ava kiribû. Ez endamê wê bilind bûm. Me sozek dîna bû civînek ji bo wê di roja înê de bû, ket roja înê heştê heyvê. Me vexwandin çêkiribû, elasa saet 10 li cem min komcivîn çêbû li malê min. Lê mixabin jî berî wê bi saetkê hatin, sê rûb saet saetkê hatin ez ji mal birim, ez hatim girtin û dû re jî bûyerê xwe kirin. Yani tawanê xwe kirin. Bi rastî min nebîstibû. Piştî bûyer bûye û şehîd ketine û êrişik mezin gewre yanê mezin birine ser gund bi hicetê bihane ino darin gundê. Çend kes bûn mamosta kesên ku êrîş kirine? Ew ser 200 kes re bû. Gî tedî de ê navlê dibê rêveberiya xweser ew deselatê pkk ew PYD li Efrîn yanê di nozdî hefta de 2012 bir bûn. Yanê yanê çar pênc heyv derbas bûn ew şeş heyv Di ser ino rêveberiya xwe ava kirine. Dî ra jî tedî ne ava kiribin. Ew rejîma Sûrî radestî pkk kir. Ew hêrêmê di Kurdistana Sûriyê û Efrîn bi taybet radestî pkk kirin. Em di wê sibê de piştî girtina min bi nîv saetkê êriş êriş birin bi bihane ino darin ser gundê Kifêrê ew şanû hene hinek ereb jê re dibêjin bi hicetê ser wana Êkê herin wana û êrişî gundê Bircê kirin. Taben Gurcê gundê Bircê rêbendik lê hebû. Yani seytarak ew haciz. Hacizik ê xwedanî gund bû. Yani gî xortê di gund lê beşdar dibûn. Lê dewam dikirin 24 saeta bes nêzîkî kesî nedibûn. Di bin siya ala rengîn de, di bin siya wêneyên Berzaniyê Nemir de xwe diparistin. Gund xwe xwe diparistin. Di wê demê de Û di wê sibê de êriş kirin bi bihovane. Di komkujiyê de çar çar welatî. Sê sê kes kuştin, di kesin li ser rêbendê hebin û kesin jî nav gund kuştin. Yani bi bihovane gund topbaran kirin. Çend kes revandin, binçav kirin wê demê de. Binçav gelek binçav kirin. Dû re jî ê min piştî ewqas Yani 13 ew heft roj heşt roj derbas bûn. Ez ji ji hepsê seray ez vekastim neql kirim derb din. Min çû li derê dî 186 ew 200 kes ji hevalê me hatine girtin. 186 kes hatibûn girtin. Ez bijmar tamam bitedim. Ez ecayîb ma min nana min min tiştkî ne asayî dî. Ev giştekî xelkê gundê Bircê bûn. Ê Bircê bûn, ê Basûtê bûn. Û hinek kîmarê bûn. Zanê xelkê û derê wê deverna gî bibî navendek leşkerî. Navendek leşkerî di qerebalix de. Yanê zane yanê kesî kes nizanî çi dibe. Yanê bi hovane çûn ser wana tebin bi alîkariya emni siyasî. Emni siyasî al Efrîn dû re jî radestî emni dewlê bû. Rola rola ewlekariya siyasî di vê komkujî de çi bû mamoste? Ew plan wî wî çêdikirin. Yanê ew wezîfê pkk dû radest dû dû Efrîn radest birî Kurdistana Sûriyê Yani hemî planên xwe gîj emni dewlê emni siyasî jê re derê. Yani filanî bikujin te dî komkujiya li şiyê kirine ew mixabin. Yani 3-4 kes tê de hatin kuştin, li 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 Berbenê hatin kuştin, li Çeqilme hatin kuştin, li Çûbana hatin kuştin. Yên dûra jî piştî Efrînê vek hastin çû li Til Xezalê hatin kuştin, li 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 Amûdê şehîdê me li Amûdê hatin kuştin, malê El Bedro li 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 Qamişlo hatin kuştin. Yanî gî bi planê em li dewlê ew em li siyasî ye. Hemî gişt yanî gî wê tûne û belge li ser wê hene. Belge li ser wê hene. Lê bi rastî ev ev tawanê dereqê miletî me Kurd e. Şehîdê di ala rengîn de yanî zû zû bi demê re nakeve. Ê di pêşerojê de te dî me gî belge kirine. Me gî belge kirine û me şandine ji ji rêxistinê ê pê manî bû ê tiştî û ê dadgeh kirin. Werin dadgeh kirin. E berpirsê zêdetir ji ber wê komkujiyê ve vê re dibin Bedran Çiya ew serkêşiya wê wê hemlê wê hewaldanî gî wî dikir. û yekî din ji dîrikê bî digotin ez nizam navê wî netê bîrê min ez navê wî netê bîrê min ew ristem dîrikî ew tişkî wana bû erê lê ê esas ji ber ve ber vê komkujiyê ve ber pirs ê nav lê dibê tawan yani ez dibêjim tawana hewa bedran çiya bû Ew Hesenî Kurzê lê jê re dibêjin. Baş e bi bi vê yekê bi van bi encamdana van komkujiyan PYD çi siyasetek bi cî anî? Bi rastî te dî wek pkk wezîfa pkk û a rejîmê şerê tevgera kurdî hat kirin. Şerê tevgera kurdî kirin. Rejîmê nikaribû rastî şoreşa Sûriyê hat bîra bî asteng jê re dibêjin. Va radestî pkk kir. Çi li tişt li cem rejîma Sûriyê hebû li cem emnê Sûrî gî radestî pkk bû û pkk jî bi wê dawî yanê bî dijmantiya bi hêz bi tevgera Kurdî re kişand. Serkirdeyê tevgera Kurdî xastin e Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gî gî girtin hemî girtin ji min de bigir û dakev. Zanê, hatin girtin endamê di ê Partî Demokratîk Kurdistanî Sûriye ji ber ku li ser rêbaza Berzanî Nemir bûn, dişopandin rêbaza Berzanî Nemir, ew rêbaza kurdayetî qedexe kirin. Armancê xwe giştik ji bo partiya me Partî Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye serî ranekê û ji bo kanibin têk bibin rêbaza Berzanî Nemir li Kurdistana Sûriyê lê di ûjdan û û ûjdanê xelkê me de Yani hatiye çandin rêbaz ji ji bi bi Belê. Ha qasa sal e. Baş e mamoste Abdurrahman divê çi were kirin heta ku ev tawanbar ev tawanbar û encamder kesên ku bi van êrîşan rabûne werin sizadan û dadgehkirin wekû te amaje pê kiriye ku ji Efrînê yanî ji malbata Şêx Henan de dest pê bike. A Şêx Henan jî. Heta heta Amûdê û Qamişlo li li Kobanê gelek heta serkirdeyên Kurd jî hatine terorkirin. Divê çi were kirin heta ku ev tawanber, tawanbar werin sizadan û dadgehkirin? Belê kesê di ê vê tawana kirine hîn li jiyanê ne. Yani Bedran Çiya li Cizîrê te dî ew berpirsê tişkî ye ez nizanim. Te dî ew bî sedemê serî miletê me Efrîn. Wî komkujî kirin. Di çi Efrînê de malbetê malê Şêx Henên Yani arasteyî çi hêzê PKK bî gî arasteyî wana kirin. Malê Şêx Henên di di destpêkê de bû, dû re jî bû Birc, dû re jî Şiyê, dû re jî Berbenê, dû re Çeqilme, dû re jî Çoban û û dirêj kir heta bajarê Kurdistanê din. Yani ew Hesenê, ew Bedran çiye, ew Hesenê Kurzêlê, ew berpirse ji biçûk û mezin ji ber vê tawana. Xasten tawanê li Efrîn bûne bêtirî ew qas kes hatin kuştin yani ew qasa şehîd ketin. Dibe. Ev Bedran Çiya ji alî hêzên navdewletî û dadgehên navdewletî were xwestin. Taban me belge jê re şandine. Me gî belge û der tişt jê re şandine. Mayî bes rewşa qerebalix di hundir Sûrê de û hundir Kurdistana Sûrê bi taybet were rahakirin, were xelaskirin wê demê ê belkî vana bixwazin û kî cê bixwazin ji ber ku tawanê dihane bi demê re nakevin. Dimînin di wextê de lê werin dadgehkirin û deselatê ê pkk ew e rêveberiya xweser li hundir Kurdistana Sûriyê demkî ye. Vê re bi xwe bi xwe re dibin xwe demkî ye deselata me. Lê ez dibim di kijan wextê de rewşa qerebalix di hundir Sûriyê de xelas bibe, rewşa pkk wezîfeyê pkk jî di hundir Kurdistana Sûriyê de ê xelas bibe. Gelek spas ji bo Mamosta Abdurahman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas li ser van zanyariyan. Spas, saet xweş. Spas. Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê Roja Cîhanî ya Jinan li bajarokê Tirbespiyê yê bi ser bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ve vejand. Encûmena Nîştimanî ya Kurdî Xwecehiya Tirbespiyê ez xêrhatina we teva dikim di vê roja pîroz de, Roja Cîhanî ya Jinê. Hûn tev de bi xêr hatin, hûn ser sera û ser çava hatin û niha em û gotina. Jiyê kevnar bi gul û buhar bibim, jiyan divim, jiyan divim bi xweşî ji wan ne bêpar bibim. Ez keçike kurdî me, ez keçike kurdî me bûka Kurdistan im. Buharekê bêhêvî me, ziwa û hişkedar im, bêkes û bêxwedî me. إن أداءها العملي لا يقل لا يقل عن عن غيرها بل Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS Roja Cîhanî ya Jinan li bajarokê Girkêlekê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve vejand. Ku xêzanê girtiyên me yên di zindana de îro roja heştê Adarê em li we pîroz dikin û bi taybetî jina Kurd. Wekû em dizanin di roja heştê Adarê de hinek kargehê ku Mamela Nesîr de şixulîn li New York welatê bajarê Amerîka xwe dane pêşandanekê ji ber zehmetiya kêşan û saetê gelek şixulîn. Xwepêşandan di vê rojê de heştê Hadarê hatiye destnîşankirin. Jina Kurd, jina Kurd pêşmerga welatê xwe ya, tifinga serkeftinê ya. Dîroka jina Kurd hatiye pîvan bi rewşenbîrî, bi çelengî, bi mêrxasî weke Himayîn Mehmûd Axa Zêbarî ya ku rihê Kurdayetî di dilê zarokê xwe de çandiye. Dema ku Berzaniyê nemir 12 sala li Rosya ma, li dûrî welatê xwe ket. Xitiyarê me zêgê Mamedê çiqas te'b di jina kir çi te'b dî. Ev navê çûn ev xwe ji çola dane hevdû kirine sewt danîn. Rojane şeklê xwe pêk kirin. Va sewta. Me zê reng kirin. Reng jina kut hij renga dikê. Li lih reng hat hene tişta da. Ev vê me zê zêgê me çiqas te'b dîtin li ber wê qaşiqî li ber wê zaroka re li ber wê feqîriyê re ev tişt çêk kirin. Me zê ev tişt çêk kirin diçûne bêriyê. Xistine serê xwe de meşka xwe ya gewr xistine tê de ya şêr xistine tê de zaroka xwe xistine tê de dane pişta xwe. Bi wê te'bî di ber re me zê dengê me em dihedinandin. Torevan û şair im îro li nav xaka welat Xem kêş im dem bi dem ez xweş nivîskarê te me. Niha win û koma zêwa û. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS Roja Cîhanî ya Jinan li Kampa Gwêlan ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ya li Herêma Kurdistanê vejand. Silav û rêz jina Kurd re, silav û rêz ji dayika Kurd re, silav û rêz ji xwîşka Kurd re, silav û rêz ji keça Kurd re. Silav û rêz tevaya jinê cîhanê re, silav û rêz dayikên şehîdan re, silav û rêz jin û malbatên şehîdên Kurd û Kurdistanê, şehîdên Pêşmerge. Bi rastî Manga Adarê wek manga Kurda hatiye xuyakirin dîrokê de. Rojek di Adarê de nîne bê xweşî û nexweşiyên miletên Kurd. Ya buharê ye, îman û gulê jiyanê ye. Jin dareke reng bi reng e û bê ronahiyê zelal dibe. Tu dayikî, tu xwişkî, tu hevalî, tu tu hevalî, tu jiyanî, tu jiyanê li jiyana xwe xwedî derkeve. Ji bo ji bo gotinê jiyanê li jiyanê ye. Kurd dibêjin xwişk û birayên xoşewîst. Heger wiha ku ziman guherandin û me bi erebî got Eyyatuhel exewat wel ixwa û me bi kurdî got bira û xwişkên xoşewîst li hevdu nakin. Li kampa Kawragoskê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê Roja Cîhanî ya Jinan vejand. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê Roja Cîhanî ya Jinan li kampa Qoştepe ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ya li derdora Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê vejand. Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvana xwe Xanim Heyat Qitço endama Nivîsgeha Jin û Zarokayetiyê di Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Xanim Heyat dem baş spas ji bo amadebûna we Roja Cîhanî ya Jinan li we pîroz be. Em dixwazin hûn wekû Nivîsgeha Jin û Zarokatiyê ji me re behs bikî ka li Rojavayê Kurdistanê ev roj we çawa vejand. Destpêkê silav û rêz ji we teva re ji Kenala Ark re, ji karmendê wê re em vê roja cîhanî ya jinan li we teva pîroz dikin li jinê cîhanê bi giştî û jina Kurd bi taybetî em pîroz dikin. Me jî wek Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê encûmenê de me ev roja ya li heme bajar û bajarokê xwe yê Kurdistana Sûriyê me Me vejand li heme bajara di bin navê El-Musawa El-Musawa ala New El-Îctîmaî. Me li bajarê Qamişlo li Ofîsa Partî Demokratî Kurdistan me li dar xist. Ji ber hûn zanin rewşa ewlehî çawa ye me xwest em di deverek girtî de çêkin. Ji bo wek bê em biparêzin jin û xwişk û kesê ku hazir bûn bi rengekî gelekî xweş û bi kêfxweşî derbas bû. Ji bilî bajarê Qamişlo li kîjan cihan hin wekû jin û nivîsgeha jin û zarokatiyê we ev roj çawa li ku derê vejand? Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê encûmenê de bi Ofîsa Karûbarên Xwecehiyê encûmenê de me bi hev re kar kir ku li tevaya xwecehiyê me roja heştê Adarê bê vejandin. Li Amûdê me jê heye, li Girkêlegê, li Tirbespiyê, li heme bajarê Rojavayê Kurdistanê. Çalakî çawa bi rê ve çûn? Yanî di merasîman de çi çi gotin, çi gotar hatin pêşkêş kirin, çalakî çawa bûn? Destpêkê wek her sal em beyana encûmenê dixwînin ya ku di hundirê ya ku di roja heştê Adarê derdikeve hevalek me xwend. Gotina ofîsê hebû, şiir hebû, hinek musabeqat hebûn. Kêf û şahî û dîlan hebû. Gelkî bi bi xweşî derbas bû bi rastî. Belê. Me tekez kir, me tekez me tekez kir li ser rola jinê, rola jinê di hundirê encûmenê de, di heme wara de, di heme muesesata de hûn zanin bê jina Kurd li dirêjaya dîrokê bê çawa kar kirî mil bi mil bi zilam re. Heta roja îro em daxwaz dikin ku mafê wênan jî di destûra Sûriyê neh de bê çespandin ku karibe di hemû wara dikar bike û bigihê cê biryarê. Zata pirsa min di vê derbarê de bû xanim Heyat. Jina Kurd di rojeke weke îro de bang û daxwaza çi dikir? Bi rastî em nikarin civaka xwe bi civakê dora xwe re muqarene bikin ji ber civaka Kurdî bêtir vekiriyê, bêtir mu'tedil e, bêtir em rola xwe tê dilîzin. Banga me ew e ku jin bêtir hîn yanî daxwaza me ne li vir sekinî daxwaza me ku hîn bêtir em jinê bidin pêş, em jinê yanî kar jêr bikin ku ew jî bigiye cê biryarê. Yanî em em razî ne lê ne heta asta em dixwazin. Niha jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê di çi astekê de, di çi qonaxekê de ye? Rastî çi astengiyan tê? Jina Kurd jî wek tevaya jinên Sûrî yanî pera mezin ji zehmetiyê, ji êş û azarê ew dikişîne. Jin di nîzaata de, di hirûba de pera mezin ji tabê jê re ye. Bi rastî jina Kurd li di vî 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 wed'ê zehmet de li Sûrî gelek êş dikişîne ji ber hûn zanin ne aramî ye, buhayî ye, nexwendin e yanî bi rastî barek gelekî giran li ser milê jina heye. Hêviya me ew e me îro jî di banga xwe di di hundirê şahiyê de me got hêviya me ew e ku rojê bên xweştir bin, rojê bên aştî û aramî li deverê me û li tevaya Sûrî bê Ge em karibin jiyanek xweş zarokê xwe re pêşerojek xweş em em wek jinê cîhanê em jî biqedînin. Gelek spas ji bo xanim Heyat Qiço endama Nivîsgeha Jin û Zarokayetiyê di Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Temaşevanên birêz li vê derê xanim çalakvan Zeyneb El Kurdî bi me re mêvana me ye da ku bêhtir em bizanibin ka ev roj li Herêma Kurdistanê çawa hate bibîranîn, çalakiyên ku jina Kurd ya penaber çi li dar xistine, daxwaz û bangên wan çi ne. Xanim Zeyneb tu bi xêr hatî, spas ji bo amadebûna te. Tu wekû jineke Kurd Penaber li Herêma Kurdistanê îro ev roj roja cîhanî ya jinan we çawa bîr anî? Ji ber ya dest xweşiyê qenetê ark û endamê qenetê ark dikim. Cejnê xêzanê wana bi hemî pîroz dikim. Cejnê dayikê şehîd û dayikê dostê şehîd û xwişkê şehîd û hemî pîroz dikim. Cejnê jinên cîhanî Bi taybet jinê Kurda li hemî cî pîroz dikim. Em wek dibên niha jî heye yanî ino li hemî derûberî Hewlêr bi eskê xwe bi îhtîfalê xwe rabîn çêkirin. Her sal çêdikin bes dimîne yanî ino em bi yanî em bi hesretê ino li nav welatî xwe bin li nav dayikê me li Kurdistanê Sûriyê ne li Efrînê ne. Yanî em ji dilî xwe de yanî em xweş yanî em kêf dikin bes em dilî xwe de xwe yanî ji cejn ne ji jina re maye li li nav welêt ne ji piyawa re maye ne ji zaroka re maye yanî Sebeb çi ye? Ka rastî çi astengiyan tê? Çi li vê derê çi li welêt wekû tu behs dikî? Bi xwedî li welêt yanî rewş bi zehmet e yanî dibê ji berê dibê Jinikê têke xwe canikê têke reşiyê û pîrikê têke xweşiyê. Yanî him pîr him can di reşiyê de ne bi rastî. Yanî de yanî deyka me li wir in, xwişkê me li wir in. Yanî sehî em cesediyen li vir in bes rihê me li Kurdistana Sûriyê ye, li nav welatê me ye, li Efrînê ye, li Qamişlê ye, li hemî cîkî jinê me di tengiyê de Miletî me tengî de rihê me aqlê me li û derê ye. Vira serbestî ye hemdulillah bes evna jî yanî. Tadamunan bi miletî me yî dîşêr û li Kurdistanî Sûriyê salina yanî derfetê didin û korona jî hebî yanî derfetê bidin didin û em bi awê xwe radibin destxweşiyê wana destxweşiyê îqlîmî Kurdistan dikin alîkarî me bi zûr û bi xaşîtî dikin eger çi pêwîst dibe çi gerek bê jî naxesirînin destxweşiyê wan Yanî rewşa jinê li vê derê jina penaber li Herêma Kurdistanê rewşa wê çi ye? Bi Xwedê rewşa wê yanî hemdullah yanî em nabên yanî herb hurûb tune ne xweşitî bes bi xem e. Bi xem e yanî em em jin du cara em îşekê dibînin. Em jin hem yanî tinebînê hebînê mal û îdareyê mal û hem jî dûrbînê welêt hem yanî li derê meselan şixul ji jin hel de me nikane yanî meselan Malê xwe bêlê zorûkê xwe bêlê herê şixul yanî dibê inu li mal bê vê re alîkarî bike çike dest yanî dest tengê ew ew çi îşekê dibînin yanî em lacê in em bêtir em lacê li ku derê bin em wê îşekê dibînin. Şerê Sûriyê ku ji sala 2011 çawa bandor li ser jina Kurd kiriye? Wala bandor ca ekê bêm çi nekirî yanî çi nekirî yanî em niha Em belkî hinek jî niha li me sêr kin bibê heq hiqûqê jina dixwazin ku heqê milet gişt e. Ku heqê miletê me ne heqê mêra mayî ne ê jina mayî ne ê kolo ne hiqûq li însan maye. Yanî tişt nemaye yanî em em kê çi bixwazin û çi nexwazin. Bi rastî yanî dibê em em ê li vi derê em pîçke ji ê çi yanî hemdullah em li vira ewtirin em bi hev re alîkariyê bikin. Em ber dilî wanê yanî ez serî bejnê xwe ji wanê di îçî Kurdistanî Sûrî re ez bejnê xwe ji wan re ditewînim û destê wana maç dikim hewna xwedanê xwedanê heq û mavê xwe ne. Em yanî dibê em bi wana re tewasul bikin, dilê wana heye eger çi alîkarîkî madî bê, manewî bê, îctîmaî bê. Yanî ne ino ji rojê giştikî cejn jina rojik e. Dibê em jin her her yanî jin jiyan e. Ji bo ji bo tundûtûjî ev unf nemîne divê çi were kirin? Li yanî li hemî unf Bi giştî. Li hemî ciyê wela yanî jin di cara di cara Carna ez dibêjim nizim ew şûra jî çi tê ez dibêm mavê jina biyê mavê Kurdistanê yanî em du cara zilim dibînin. Yanî zilmî îctîmaî û û zilmî welêt xirbetiyê. Baş e di vê rojê de hûn banga çi dikin? Hûn wekû jineke Kurd, jineke penaber hûn banga çi dikin di di rojeke weke îro de? Rojek wekî îro de ez dengê xwe bilind dikim her jinik li cîkî li ku ye bi taybet jinî kurdî dibê serxwe bê ji rûyê reştir bê be yanî alîkarê zarokê xwe hewa hewa welat e yanî dibê bi erebî dibên umme hiyê hewa yanî dayik e jin dayika welat e dibê li kêlek Piyawê xwe li aîla xwe li biskinê bi hemî çi kanî bike û ti cara ti cara îstîslem nebe yanî. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Zeynep Kurdê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Cejna we jî pîroz be. Gelek spas. Îro helbestvanê Kurd Adil Seyfuddîn Omer koça dawiyê kir. Li gorî ku Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê li ser rûpela xwe ya fermî belav kiriye ku kurê Dêrka Rojavayê Kurdistanê helbestvan Adil Seyfuddîn Omer çû ber dilovaniya Xwedê. Helbestvan Adil Seyfuddîn Omer xwedî xwediyê helbesta Azadî Şêrîn e ku hunermendê Kurd Mihemed Şêxo kiriye stran û belav kiriye. Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê nameyek serxweşiyê belav kir, tê de sersaxî ji kesûkar, malbat, dost û hevalên helbestvan re xwest. Dermanê Kurdî dê were virde Azadî şêrîn çav westiyan Dingî tedinê dê were virde Azadî şêrîn çav westiyan. Di bin çavdêriya du balafirên Rûsî dewriyeke hevbeş navbera hêzên Rûsî û Tirkiyê de li Rojavayê Kurdistanê birêve çû. Jêdereke xwecehî ragihand ku duh hêzên Rûsî û yên Tirkî dewriyeke leşkerî hevbeş li gundewarê Kobanê encam da. Wê jêderê da xuyakirin ku ew dewriya hevbeş ji heşt zîrîpoş û otomobîlên leşkerî ji her du aliyan pêk dihat ku ji gundê Aşmê li rojavayê bajarê Kobanê dest pê kir û di nava çend gundekî de geriyan ta gihîştin gundê Zormixar û piştre careke din ew vegeriyane cihê ku dest pê kirine. Wekû jêderê daye zanîn ku ji destpêka rêkeftina rawestandina şer navbera her du welatan de ev e dewriya hevbeş ya 92yan e ku navbera her du hêzan de li bajarê Kobanê û derdora wê tê encamdan. Ji bo piştevaniya baregehên xwe yên leşkerî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê di şandina karwanên leşkerî ji bo Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Jêderên xwecehî ragihandin ku doh karwaneke leşkerî ya bi ser hevpeymaniya navdewletî ku ji 40 barhilgirên barkirî bi alavên leşkerî û lojîstîk pêk dihat, di riya xala El Welîd ya sînorî derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bû. Wê jêderê da zanîn ku ew karwana leşkerî hevpeymaniyê li baregehên xwe li Rimêlan bi cih kir. Jêdera navhatî da diyarkirin ku di kêmtirî du hefteyan de ev e siyem karwana leşkerî ya hevpeymaniyê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Êrişa Rûsya bo ser Ukrayna îro derbasî roja xwe ya sêzdehan dibe û hêzên Rûsî roj bi roj di êrişên xwe de yên bo ser bajarên mezin û yên stratejîk berdewam e û Serokê Ukrayna dibêje eger Rûsya hemû Ukrayna dagîr bike dê şer berdewam be. Ev çend roj in bajarê Xarkîvê rûbirûbûyê bombebaraneke tund ya artêşa Rûsyê bûye ku duwem bajarê herî mezin yê Ukrayna ye. Di encama bombebarankirinê de ev duwem car e navenda lêkolîna otomî ya Xarkîvê tê armanckirin û rastî ziyanê tê. Ajansa Navdewletî ya Wizeya Otomî ragihand li gorî raportên ku gihiştine destê wan, navenda lêkolîna otomî ya Xarkêvê ji ber bombebaranê ziyaneke mezin dîtiye lê ziyan negihiştiye asta belavbûna tîrêjên otomiyê got ku çendîn pêgehên otomî yên Okranyayê rûbirûbûyê metirsiyê bûne. Êrîşa Rûsya bo ser Okranya ku rayedarên Rûsî vê êrîşê weke operasyona serbazî ya taybet bi nav dikin îro derbasî roja xwe ya sêzdehan bû. Hêzên Rûsî roj bi roj êrîşên xwe berfirehtir û gûrtir dikin. Êrîşên xwe yên bo ser bajarên mezin û stratejîk yên Ukranî berdewam e. Yek ji wan navçeyan Rûsya hêdî hêdî ber bi Kîevê ve paytexta Ukranya pêş ve diçe. Artêşa Ukranya û xelkên wê xwe ji bo şerekî giran û berevaniya li paytexta xwe amade dikin. Serokê Şaredariya Kêvê jî dibêje heta henaseya dawiyê wê li paytexta xwe bimînin û berevaniyê bikin. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky di hevdîtinekê de daxwaz ji Amerîka kir ku di şerê dijî Rûsya de piştevaniya wan bikin tekez kir û got, Eger Rûsya hemû Ukraynayê dagîr bike jî wê şer weke şoreşê berdewam be. Herwiha Zelensky daxwaz ji xelkê Ukrayna jî kir ku berxwedana xwe li hember êrîşa ku heya niha bûye sedema koçberkirina zêdetirî ji milyonek û 700,000 kesan berdewam bikin. Serokê Ukrayna got jî îro şer li Ukrayna ye sibe wê li Lîtwanya û li Polenda û piştre jî weke karekî metirsîdar bi nav kir. Derbarî danûstandinên di navbera her du şandên Ukrayna û Rûsya de doh siyem hevdîtin hat encamdan ku sê demijmêran berdewam kir bê ku bi tu derencaman derkevin. Şêwermendê Serokatiya Ukrayna derbarî hevdîtinan ragihand, di warê lojîstîka korîdorên mirovî de hin guhertinên erênî yên biçûk çêbûn. Ji alî xwe ve Rûsya agirbesteke demkî li pênc bajarên Ukrayna ragihand ku îro vê sibehê ev agirbest ket warê cîbicîkirinê de. Şaneya Wezareta Berevaniya Rûsya ya taybet bi kar û barên mirovî li Ukrayna di daxuyaniyekê de ragihand, Rûsya agirbest ragihand û îro heştê Adarê bi dema Mosko ji demjimêr heftê sibehê dest pê kir. Di vê derbarê de Serokê Ukrayna di peyameke xwe de got, Rûsya korîdorên mirovî yên ji bo derxistina welatiyan û gihandina xwarin û dermanan jî mayîn dike. Zelensky tekez jî dike ew ê li ser danûstandinan rişt bin heta ku riyeke aştiyê ji xelkê re bibînin. Li aliyekî din jî rayedarekî pilebilind li Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Wezîrê Berevaniyê yê Amerîka ferman daye ku 500 serbazên din yên Amerîkî bişînin Ewropa, ev jî weke piştevaniyekê ji bo serbazên Amerîkî yên li NATOyê. Rojnamayeke Îsraîlî eşkere kir ku ev yekem operasyona asmanî ya Îsraîlî bo ser baregehên rejîma Esed li Sûriyê ji destpêka êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna tê encamdan û got. Biryar e di rojên bê de şandeke Rûsî bigihêje Îsraîlê ji bo gengeşekirina hemahengiya ewlehî ya di navbera Rûsya û Îsraîlê di Sûriyê de. Rojnameyeke Îsraîlî dibêje ji destpêka operasyona Rûsî bo ser Ûkranya artêşa Îsraîlê yekem êrîşên mûşekî li ser baragehên rejîma Esed li Sûriyê encam daye. Rojnameya Yediût Ehrenût ya Îsraîlî raportek belav kir. Tê de eşkere kir ku bo yekem car ji destpêka encamdana operasyona Rûsî bo ser Ûkranya doh Duşemê artêşa Îsraîlê baragehên rejîma Esed li derdora Şamê armanc kir. Di demê ku biryar e roja Pêncşema bê şandeke Rûsî pilebilind bigihêje Til Ebîb ji bo gengeşekirina hemahengiya ewlehî di navbera Rûsya û Îsraîlê li Sûriyê. Rojnameyê diyar kir ku êrîşa Îsraîlê ya doh bo ser baragehên rejîmê li Şamê piştî rojekê ji encamdana peywendiyeke telîfonî di navbera Niftalî Bînît, serokwezîrên Îsraîlê û Vladîmîr Pûtîn, serokê Rûsya hat. Rojnameya navhatî bal kişand ser wê çendê jî ku roja Şemiya borî serokwezîrên Îsraîlê seredana Mosko kiribû li gel hevşanê xwe serokê Rûsya civiya. Di civînê de daxwaz ji Pûtîn hate kirin li ser berdewamiya azadiya liv û tevgera artêşa Îsraîlê di rêgirîkirina hebûna Îran di Sûriyê de ku ji aliyê xwe ve Pûtîn soza parastina azadiya karê artêşa Îsraîlê di Sûriyê de da bi mercê mîkanîzma hemahengiyê di navbera herdu welatan de. Doh berbanga sibehê artêşa Îsraîlê bi hejmareke mûşek baragehên rejîma Esed û mêlîsên bi ser hêzên Îranê li derdora Şama paytext kira armanc. Li gorî ragihandina rejîmê di encama wê êrîşa mûşekî de du çekdarên rejîmê hatin kuştin û ziyanên madî jî derketin. Navbera her dem û demekê baragehên rejîma Esed û mêlîsên bi ser hêzên Îranî li deverên cuda cuda li Sûriyê nexasim Şam û gundewarên wê, Hums, beravên Sûriyê, Hema û Heleb rastî êrîşên mûşekiyên Îsraîlî tên, bê ku rejîma Esed bersiva van êrîşên Îsraîlê yên berdewam bide. Temaşevanên birêz bi vê awayê em gihiştin dawiya bultena xwe. Her şad û bextewar bin.